Bi kêliyên nû ji bernama Jiyana Dayikê ev dem û her çaxên we bi kêf û xweşî were derbaskirin. Kesên di van kêliyan de li me temaşe dike, her wiha guhdarî dike. Em bi we re ne bi xelekekî nû ji bernama Jiyana Dayikê. Em tê de bûne mêvanê dayika xwe ka em wê jî nas bikin. Ji kwî derê ye û jiyana xwe bi çi awayî hate derbaskirin. Dema te xweş bi Yadê. Ehle û sehla Yadê. Çawa yî rewşa te çi ye? Rewşa min baş îdarek. Baş e. Erê. Yadê kam te nas bikin navê te ti keça kê ye? Navê min Hedla ye. Serçava Yadê Hedla. Xwedê Teala te bistirîne. Tu ji kwî derê yî Yadê? Ez ji Girbeşkê me. Tu li vir û ji xwe tu li vir jî mayî. Ez li vir im û li vir jî zewicî me. Ez neçûm tu dera. Belê. Eh. Yadê jiyana te çawa bû? Te çi di jiyana xwe derbas kiriye? Wele kar bû. Kar bû. Me tepik çêdikirin, me herî dikir, me xanî diseyan. Me herî bû. Înca dema me ev bû. Erê wele. Erê niha te behsa herî û ev kir xuyaneyê xaniyê te jî ekîd te tê di nav kar kirî ne wilo? Te xaniyê xwe lê kiriye. Bi Xwedê me xaniyê xwe lê kir û me çî kir û me me hişt. Çima ya dê? Xwedê bi xaniyê me biçûk bû, hewşa me biçûk bû, me ev xanî kirî. Belê. Yani ev ne xaniyê te destpêkê ê tu tê zewicî? Na, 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 xane xaniyê min, min kirî. Xaniyê te çilo bû ya dê? Te çawa lê kir, bi hezkirinekî çawa te lê kir? Ê hosta lê dikir ya dê. Hosta lê dikir me ema digirtin û çî dikin me tenê min nikarîbû çî bikira. Walahi dayikên me berê çawa bûn ya dê ew bi xwe derdiketin ser silema û bi destê xwe jî her tiştî diseyînandin û çê dikirin. Erê qîza me erê. Me nikarîbû ser selma xanî bilind bû me nikarîbû selma peya ba û raba ye. Belê rast e. Belê. Niha tu bikin neke îşrafa te li ser wê hebû ne wilo? Erê me çawa Belê. me dikir. Ya dê jiyana te beriya tu bizewicî li vî gundî çawa bû li mala bavê te? Ê ez cahil bûm me nizanim. Belê. Ez cahil bûm. Ez cahil bûm min mêr kir. Layê apê min bû min dikir. Ya dê tu çend salî bû dema tu zewicî? Xwedê dor 16 bû, 15 bû, 16 bû, 15 bû awa rê zewicî. Ya dê ez bêjim hîna tu biçûk bû. Erê. Çawa ev tişt wilo ter çêbû? Mir çêbû. Yanî em bêjin meselen ew bi xwe malbat te dan yan hezkiriyê te bû te jê Na welleh yadê min hez nekiriye. Ez xwedê min hezkirin nediyî. Em zarok bûn, em cahil bûn, em cahil bûn me hezkirin nedî. Belê. Birê min dilê birê min ket xwe zilamê min û berdêlî delayê apê bû. Ew jî av bû. Dan hevdu yanî em ne xerîb bûn ha. Ji dê jî û ji bavê jî. Ji dê jî min xwe ca min xwe xwestiya min bû û bav jî birê hevdu bû. Dan. Niha tu bi xwe berdêlî hat nava vê malê. Erê. Li gorî nerîna te berdêlî tişkî baş e ne baş e çawa ye? Ê bi Xwedê min xerabûn nedî. Xerabûn me nedî. Carna dixeydîn carna çî dibûn. Belê. Yanî. Yani mesela ez bêjim zehmetî bor çêbû. Xeyd û ev tu dî tu bikî neke dema malbatek xeyd û ev tê çê dibe wextê berdêlî be. Çar kes ta bi hev re dişewitî. Erê erê berdêlî çê dibe xeyd. Berdêlî çê dibe. Xwedê Dûr bû dihat biçin gurê min digirtin min dibirin. Erê. Ya dê niha te zehmetî nedî di vî milîhanê de. Ma ça me zehmetî. Tiştekî nexweş e ne wilo. Ça me zehmetî nedî qîza min ma ça me zehmetî nedî. Zehmetî me pir dî. Ya dê dema te hat nav vê malbatê û vê mala xwe yî nû te tu bi çi dihisiya meselen te jiyanekî çawa dabû pêşiya xwe û tu bi temenê xwe biçûk bû. Xwedê tiştek nedihat ber çavê min. Belê. Tiştek nedihat ber çavê min, nedihat bîra min û nedihat ber çavê min. Em zarok bûn. Ya dê niha ez bêjim di piştî tu zewicî te çi kar û xebat da meşandin, te çi kar kiriye? Xwedê me herî dikir. Me xanî diseyandin. Me dîwar mîwar diseyandin. Xwedê ûca wexta mezin bû zarok çêbûn zaroka ji xwe disey. Belê. Erê. Yani niha tu ne diçû pûşt, ne diçû bêriyê. Belê, belê, çûm pûş. Bêrî tune bû, pez tune bû, pez tune bû. Pez me xwedî nedikir. Şivanê me tune bû me xwedî. Ya bizinek bû ya miyek bû. Me xwedî nedikir. Niha dema tu diçû pûş tu kê hûn diçûn? Te çawa dikir? Pûşê te dida ser, te dida hev. Baş bû ne baş Pûş me dida hevdû me piştiya lê dikir. Piştî me girê dan û me radikir me me radihiştê. Ne giran bû li we? Ê ma ça ne giran ma tişt heyî ne giran e. Belê. Me tişt heyî. Me wek xelkê me radihiştê yê me tanî malê piştiya. Belê. Uca piştî çî bûn uca ker çêbû heşa. Ker çêbûn me uca li kera dikir. Belê. Erê av. Yadê niha ez bêjim ji xwe di nav heyata te de meselen bexçe tiştî wilo te çê dikir? Na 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 bexçe tune bû av tune bû av tune bû qîza me av tune. Ava bîrê bû ne? Ava bîrê bû me ji ji paş gund tanî. Me ji paş gund tanî. Uca bû henîfî uca. Belê. Ya dê we zehmetî nedikişand. Ekîd zehmetiyê hebû. Ma çawa ne zehmetî. Bi destê xwe her tiştî dikişand. Ma çawa me da ser piyê xwe me dikişand. 40 50 mitrî em diçûn. Belê. Heta me çî dikir. Îja yek. Jî ava şor jî ne şêrîn e. Na ava me baş bû. Baş bû. Ava me xweş bû, ava me xweş bû. Ava kesî li kundê me dernediket. Belê. Ava me xweş. Tu kê herî bêtir we ev karanê wilo zehmet dikir? Kî bi ter dihat? Kî alî te dikir? Kê alî min dikir? Xwedê alî min dikir. Ma kê alî min dikir? Wela ez tenê bûm. Ya tu wek mersela nola te biçiya ser bîrê ez ê biçiya me me yê neqla xwe wan te dagirta me yê bihatana. Yanî tenê me re nikarîbû rakin. Pîr bû me nikarîbû. Him jî zehmet bû gerek yek di do sê bi hev re alîkar bû. Wele gava ku xel diçûn ser em diçûn ser wan cem wan me çend me dikişandin me neqlê xwe dadigirtin em dihat. Belê. Ya dê niha dema zarokê te çêbûn te çi kar dikir piştî wê? Te karê xwe dikir te berdewam dikir? Karê me destê min de bû heta zarokê min bûn xort bûn qîz. Karê me hebû. Ya dê te dew jî nekila? Xwedê ez bêjim me dew kila me ne dewê pir. Belê. Yani tişkî ji bona te û malbata te. Erê erê ya du bizin bû ya bizinek bû ya sê bi bizin û miyek bû a ev bû ma tune bû. Belê rast e. Erê. Te bi çi awayî meselen tu danê sibeha kengî radibû wextê te karê xwe dikir? Xwedê min li mêja sibê li mêj dikir û em radibûn karê xwe. Hewşa xwe me dimat, me ava xwe bi neqla tanî. Me av bi neqla tanî me ev. Yanî ez bêjim ev xewa sibeha zivistanê û havînê jî we ev dikir ne wilo? Hûn sibeha zû radibûn we karê xwe dikir. Sibe zû berî ro derkeve em radibûn. Belê. Berî ro derkeve, mîada li mêjê me yê av germ bikira, destmêj bigirta me yê ca hundirê xwe malta, li vînê xwe laniya, me yê hewşa xwe malta, me yê ev. Yanî te behsa livîna û ev kir, kulîna te yê livîna jî tune bû? Hê? Kulîna te yê livîna. Kulîna min livîna pir bû livînê min, heta ber beş bûn livînê min. Ji min behsa livînê xwe bi, kulîna te çilo bû? Kulîna min baş bû, kulîna min. Ew bi we bi de ser destê xwe çê dikir, text bû, hesin bû, çilo bû? Na na wele me te We nêdikir. Çîke me hesin kiribû wek çîkê jêr û me datanî ser me heta ber beş lê dikir. Livînê te çawa bûn? Reng reng bûn, tenê rengek bû, çilo bû? Na wele hezar bêş bû. Belê. Ya dê niha tu jî bi kulîna xwe livîna dihat naskirin. Çawa? Yanî te dî dayikên me bi kulînê xwe tên naskirin. Dibêjin dayika filan kes te kulîna wê dî, çi kulînek xweşik li cem wê hebû, li vînê wê çi xweşik. Na, na, ev tişt cem me tune bû. Belê. Ev tişt cem me tune bû. Û tiştê ser distan neqiş yan jî tentene te çêkiriye? Erê wele tentene jî me çêkir. Belê. Wekî din hebû, me nizanîbû tiştekî din çêbikirayê. Te tentene kengî çêdikir, di kîjan wextê de? Bi Xwedê ema bîsta vala ba me me tentenê xwe çêdikir. Belê. Me vala nebana me dihişt. Ya dê niha di dema we de kehrebe hebû tune bû? Karvê çi ya dê lempe bû. Çi bû? Kehrebe tune bû we çawa karê xwe dikir dema tarî dibû? Lempê me vê ketî û xizan. Were te ane li ber lempê xwe jî li ber soba xwe zivistanî te ji xwe re tentenê xwe çê nedikir? Belê. Te çi çê dikir? Te ji bo çi çê dikir? Min çê dikir, yek nola hezira gota cotek jî min çê kir, me jêr çê dikir. Te ji cîranê xwe wan re jî çê dikir? Erê erê. Me ji xwe re çê dikir, me dixist behlîfê xwe, me çê dikir. Belê. Erê wela me çê dikir. Em ê bê me çê nekir, me çê dikir. Belê. Zaten we wextê xwe yê vala bi bi tiştên ser dista derbas dikir. Yanî we wextê xwe vala nedihiştiye. Na na. Me giş çê dikir. Belê. Yanî niha xesale jî tune bû te çawa dikir? Desta bû me dişuşt. Belê. Desta bû a bi neqla bû. Me yê ava xwe baniya Çika xwe temam bikiraya ûca me me çekê xwe av germ dikir ser tifikê. Me çekê xwe dişuşt me radixist me serê xwe jî dişuşt me digot me digot erê me erê me digot peşkê avê li me ketine li mêştê dinav. Me çekê xwe jî dişuşt me serê xwe jî dişuşt û me Me ev bû. Ya dê niha ez bêjim tifika te û evê te jî te ser destê xwe çê nedikir tifik bi meselena em bêjin tenûrê te bi. Bi xwedê tenûr jî hebû û tifik jî hebû xîza min. Tifik jî hebû û tenûr jî hebû. Te ser destê xwe wan çê kiriye? E. Te çilo wan çê dikir ya dê te kengî te nas dikir ino va ji te re lazim e tê çêke? Ê me tenûra me xera dibû. Me digot welley ca me ax tanî ji me ji qirmanê ax tanî me dikir herrî û ca me lê dikir. Belê. Nanê te tenûrê çawa bû? Xweş bû? Nanê min tenûrê xweş bû helwa bû. Belê. Nanê te sêlê jî tu zanî nanê sêlê çi ye? E. Te dî nanê sêlê bi her dayikar dernakevne wilo? Na nanê min sêlê wek çikê bû. Tenik û xweş. Belê. Ya dê niha firavînê wey bi dema berê xwarinê we herî bêtir çi bûn? Ê bi xwe xwarinê me berê berê ne wekan hawî. Ma ez derewa bikim. Berê xwarina berê başqe bû anha başqe yî. Nika ji min bêj berê çi bû ana çi ye? Berê Me bulxur çêdikir, me belo çêdikir, me şorbe çêdikir. Ev bû. Ev bû. Merge bû. Merge çêdikirin erê. Têlk, şambûrek. Şambûrek çêdikirin, me be kutil çêdikir. Ez bê me kutil çêkirin, kutilka. Tu nizan kutilka çêkir? Na. Ecêb ya dê. Tedî dayikê me gişt destê wan sivik li ser kutilka. Na, na nizanîbû. Ca min rehmetiya ca min çêdikir. Lê te jî bi û xwesiya min çêdikir. Tu ji wan neelimî, te carek nexist nav destê xwe. Na Xwedê min min çî ne. Nedixwest çêko wela. Ne min nedixwest. Min giş hazir dikir, min pîvaz hazir dikir, min hevîr hazir dikir. Min tanî ber. Vekirina wan min guh nedayê. Yanî niha te guh dabaye te ana zanîba çêkira wê? Erê min guh daba. Te nedixwest ne? Min nedixwest. Te'be ez xwe nate'ebînim. Min nedixwest na ne ji xwe ne. Tizam hema keyfa min nedihat jê re. Ma tu jê hez nake xwarina wê? Belê jê hez dikim keyfa min nedihat ku ez çêkim kutir. Yala tiştê baş ku dayika te xwesiya te hebûn wan ji te çêkir. Erê bes şamborek Muellimî tê. Erê şamborekê kesî lê min dernediket. Belê. Şamborekê kesî lê min dernediket. Belê. Yadê niha va destara te jî li paş te ye. Maşallah heta ana sax e eyn cê xwe ye. Erê. Te çi tê çê dikir, ji bona çi bû, te kengî wextê xwe tê jêr vala dikir? Bi Xwedê destarê me carekê hinek nîska ba me dihêra, hinek dan lazim biba me dihêra. Ev tişt misana me dihêra. Yanî wekî din me tişt pê nedikir. Ya dê ew bi xwe giran e, we çawa li digerand? Wek çikê me rê me digerand wele. Me digerand. Wala we derbas dike. Belê ya dê niha ji min behsa ev deqê li ser wê xwe bike. Ev çi mesela ev deqê li ser wê te yê? Deqê ser me ya dê rehmetiya ca min lê kir. Ez nizanim çi mersele bû. Belê. Ez nizanim. Nayê bîra te ew ji bo çi? Na na em zarok bû zarokî li me dikir. Ez nizanim. Deq li me kir. Belê. Ana birayê me, xwehê me giş deq li wan. Belê. Erê. Giş nifsa nîşanî ye, nifsa. Ebeden vê ne vê çikê pozê me, wecê me. Ê li gorî raya te ew tiştekî baş e, ne baş e, xweşik e, ne xweşik e, çi? Ê xweşik bi ne xweşik bi çûn lê kirine. Lê kirin û çûn. Çûn lê kirine ma zê vegerîn nema vedigerê. Belê, te jî li zarokê xwe ev tişt nekir? Na. Na wele. Belê. Na wele min ev tiştan li zarokê xwe nekir. Ya dê niha jiyana te çawa derbas be? Ev rojên dawî wilo cew çawa yê bi te re? Tu çi dikî li malê? Bi Xwedê cew cew xerbet te yî. Belê. Û Xwedê ez jî nikarim rabim. Bûka min e, di keçikê lawkê min e karê xwe dikin. Ez jî rûniştîm. Hûn qate nî yadê? Erê yadê. Na. Xwedê we ji hev ir bihêle. Xwedê teala İnşallah tim û daîm wilo li te miqate be. Na wele, na wele. Miqate ne. Tu tiştek din ji bîr nekirî tu ji me re bêjî yadê. Belkî me jî ji bîr kir em tiştekî ji te pirs bikin. Ê erê yadê ez nizanim. Wele ez ma hişine mayê. Heyata te ev bû û xweş bû. Tu pê kêfxweş bû ne wilo? Erê. Zehmetî jî tune bûn di nava heyata te de? Na. Elhemdulillah. Belê. Elhemdulillah em wek çikê bûn. Yadê me te jî te'band, saeta te xweş be. Na yadê qurbanî. Saet xweş, me heyata te nas kir, me te jî nas kir. Wele yadê hala û salan ser çava. Wele yadê heyata min baş bû. İnşallah tim û daîm heyata te wilo baş bû xweş be. Teala zaroka bê lê. Xwe teala we bistirîn û keçik bin xwe teala nisîbîn ser we. Dayikên hêja û delal li gel dayika me jî xeleka me evê heftiya hanê bi dawî dibe, ji bona we dibêjin hûn her şad bibin.